Siwaro qurban heyran min ga dike bire sibeyê Hilal me gulgulan Mi di delalê dilê min keçikê hat û ciwanî kay Hilo xwe xemilan Min dî hûrik hûrik di ber derê mala bavê min keçikê hêre bûran. Ax de hela swar û gerîb wezê. Ax de hela swar û hesret ezê. Swar û qurban heyran min gawezêne li viriyê Hilone li wê may Wezê pelek ewrê reşê tarî Hilol ser behrê may Swar û qurban heyran min gawezê hûr barana yay Hilo tevlî bê may Heger gundî cîran lo min gazin da li min kirin Wezê bêjim xwedî kî tu loma ji min nekin Ez ê dosta Îsmaîlê malay oy Lo mêrê çêmay Ax de hele swar û gerîb wezê Ax de hele swar û hesret ezê. Way ter hebi deng her li dinê bi şadiya. Dengê te sax bi. Sax bin her hebin. Dubare silav û rêz bîner û şopînerên hêja û delal. Hûn li kur bin wek her car li her çar aliyên Kurdistanê li kîja devera cîhanê hûn li me temaşe dikin silav û rêzê me ji bo we hene. Bi xelekeke nû ji bernameya Avzem em ê îşev dîsa mêvanê civata we bin. Ji xwe her xelekekî mêvanekî me ji bajarekî dibin mêvanên me. Îro jî hunermendeke hêja û delal û dengxweş ji bajarê Rimêlanê ye. Bajarê Rimêlan ya? Girkê Legê. Girkê Legê ye. Belê. Mêvana me jî ji bajarê Girkê Legê ye. Şadiya tu bi xêr hatî. Sax bin. Ser çav sax bî spas. Em gelek gelek kêfxweş in ku îro ji alî em bêjin herêma Dêrikê tu bûyî mêvana me. Sax bî spas. Ez jî kêfxweş im ku ji ber îro ez jî li bernameya Avzemê mehvana mehvan im. Gelek spas. Helbet em jî kêfxweş in. Dengê te gelek xweş e. Taybet di mewala de. Mewala bêjin ya Swaro. Ev mewal ez bêjim filiklor e. Ne. Erê, mewal folklora rastî ji wilo dirêjtir e. Me hinekî me hinekî kurt kir. Ha, mewalê me berê çend deh. Yanî malikê wan diha ew bi xwe xweşiya mala mewalê bi rastî bi kemilandina wê ye. Yanî bi giştî te dît ev bi xwe jî weke yanî destaneyeke bi xwe. Belkî yanî di nava me Te dî Kurda de bi giştî destaneyê me zehf in. Bes hinek ji wan destaneya te dît marûf in, hinek ji wan destaneya jî ne marûf in. Yanî hinekî hinek ji wan diha bêhtir têne gotin. Belkî swaro hinekî kêm tê gotin. Bes him evînî ye, him welatparêzî ye. Yanî him dîrok weke xalên dîrokê jî tê de hene di malkê wê dîtirê. Dîroka erdnîgariya Kurdistanê bi giştî xweş e bi rastî. Hemîd Hemîd hûn di rê wê de yî. Belê gelek spas dengê te carekî din li dinê di. Şadiya tu ji ana li Girkêlegê dimîne? Rast. Biçûk tu li ku mezin bû? Li gund. Li gundê Xanîka me. Bes ev deh sal ez. Li gundê Xanîka mezin. Xanîka dikeve aliyê em bêjin girêdayî bajarê Dêrikê ne? Na yanî Girkê Legê te dît berê gund e yan Girkê Legê bi xwe ne bajarekî ji xwe bi rimêlan ve ye. Rast e. A belkî gelek cara weke yanî weke rimêlan tê naskirin ema bi xwe gundekî kevnar e. Van salên dawî de yanî niza teqrîbîyen çiqas sal bes nû bûwe bajar. Yanî ne zû de bajar e. Gundê me jî nêzîkî wê ye ne pênc deqe ne yanî wilo a. Ha nêzîkî Girkê Legê ye. Ew ba gundê we nêzîkî em bêjin aliyê koçera wan in. Erê rast e. Ne? Ha hûn nêzîkî wan. Rastî ji dengê te xweş e, hewaya wê tesîr dike ne bandor dike. Hewayê Ekîd e. Hewayê hewayê wî deverê rastî jî hewayê wê yanî bandorê li deng Yanî hinekî tu zanî çawa Yanî li jor aliyê te dît em bihtir tê nasîn ser xetê Bakurê Kurdistanê te dî hewa çiya wa bihtir li me dixê. A li jêr jî belkî bihtir hinekî ji ber ku diha bihtir bîrê neftê ew hene. Aliyê Rimêlan hinekî ew jî tesîr dike. Yanî çiqas nexweş dike ema hewaya ku ji Bakurê Kurdistanê ji çiyayê ji çiyayê Kurdistanê tên dengê min ho zelal dike. Bêguman xweş e. Erê. Û ez tim dibêjim ez dibêjim Yanî hunermendên me yê alî wî alî rastî jî dengê wan gelek xweş e. Dengê wan çiyayî ye. Yanî wilo dengekî çiyayî li ser wan e. Helbet hewayê deverê me jî Erê di wê tesîr dike. Em ne ew dengbêjên wilo ji xwe qayîl in no. Em dixwazin bibin dengbêj. Dengê me hinek wek dengbêjên me yên kevin ku xweş bibe. Lê ev çend sal tu distrê Şadiya? Niha Stran gotina zû de distrênim. Bes min ji xwe tenê re distran. Yanî çawa meselen ji xwe re ji maliyê xwe hevalê li derdora min re meselen ji ber ku mamosta me demên talî de ev çend sal e meselen ji xwendekarê xwe re gelek cara cara ku dibê meselen Yanî çîrok dibê çanda kurdî, folklorê kurdî, dengbêjî mesela destan te dî gelek cara di waneya de heye yanî dersa de heye tu di wê dersê de mesela mînaka didê. Weke dîroka devokî ya Kurdistanê bi rastî em li hunerê elehî divegerin her û her. Belê ne heyfa vî dengî Şadiya tu dernaxîne. Em derxin ji xwe piştî bernameyê avzem ji xwe Şadiya wê Yanî em hew yanî em em dixwazin inu tu wek hunermendekê jin rastî jî em mihtac in dengê jina. Jin kêm in, dengê jina kêm in û em bêjin berê jî bandor dikir ha civakê jî bandor dikir li jinê. Te dê pir nediştin jin bistrê strana bêjin, dengbêjiyê bikin. Lê ana ne wilo ye. Di dîroka herî kevn ya Kurda de Jinan herî bêhtir jinan stran gotina. Ev yek ji wan stranên ku jina çêkiriye ev strana Swaro jî. Yanî hestên jinekê ne. Bes demên niha de belkî yanî hinekî î denê jin belkî di va çend salê şoreşê de diha bêhtir dibêje berî hingî kêm bû rastî. Ama di herî kevin de jina gotiye. Ji mêran bêhtir dengbêjî stran gotin jina gotiye. Yanî tu dibêjî stranbêjî ji jina dest pê kiriye lê mêra ji xwe re bir. Ne çîroka ji xwe re bir yanî em dikarin her du bi hev re jî bistrênin. Walla mêra ji me girt. Dibe. Ana ji me girt gerek em dîsa vegerînin. Yanî em dikarin her du bi hev re bêjin wê diha xweştir bibe. Erê erê. Baş e dengê te her li dinê bi. Em ê stranekî diş te guhdar bikin. Şadiya te çi me re amade kirî? Strana birêz birader a. Belê. Direya bername ah dema tu dikenî direya bername were jî destpêkê em wî silav dikin û em ê strana wî bêjin. Belê silavê me jî ji bo hunermend birader hene. Dema tu dikenî hemî şim dimirî Birînê min dikewin gul dibişkivî Dema tu dikenî hemî şim dimirî Birînê min dikewin gul dibişkivin Li ber bayên keziyên te. Hemû demsal buharên dema tu dikenî Yarê dema tu dikenî Canê dema tu dikenî Aho dema tu dikenî Li ber bayên keziyên te Bilbil lal û bihêş dibin Hemû demsal buharên dema tu dikenî Yarê dema tu dikenî Canê dema tu dikenî Aho dema tu dikenî. Hem hakîm e hemî liqman e sîne derman e Awirên te fermandar in dilê min hicran e Hem hakîm e hemî liqman e sîne derman e Awirên te fermandar in dilê min hicran e Kî dipirse li fermanan kî dipirse li hicranan Hemî demsal buharên dema tu dikenî Yarê dema tu dikenî Canê dema tu dikenî Aho dema tu dikenî Kî dipirse li fermanan Kî dipirse li hicranan Hemû demsal buharên dema tu dikenî Yarê dema tu dikenî Canê dema tu dikenî Aho dema tu dikenî. Li navexçê dilê min gul û beybûn e. Dewsa meş û piyên te sor gul vebûn e. Li navexçê dilê min gul û beybûn e. Dewsa meş û piyên te sor gul vebûn e. Sing û bersê bên xelatê sor û zer û xelxal bûne. Dema tu dikenî hemî şîn dimêrin. Birînê min dikewin gulê dibişkivin. Dema tu dikenî hemî şîn dimêrin. Birînê min dikewin gulê dibişkivin. Li ber bayên keziyên te bilbilar û bihişt dibin. Hemû demsal buharên dema tu dikenî Yarê dema tu dikenî Canê dema tu dikenî Aho dema tu dikenî. Li ber bayên keziyên te bilbilar û bihişt dibin. Hemû demsal buharên dema tu dikenî Yarê dema tu dikenî Canê dema tu dikenî Aho dema tu dikenî. Spas. Destê we sax be. Deng û hestê te jî sax be Şadiya. Deng her li dinê be. Spas. Hestane gelek xweş rastî jî. Şadiya tu bêtirî xwe dema tu strana dihilbijêre tu bêtirî xwe yê kîjan deverê dihilbijêre? Xwedê deverekî ku wilo ez nîşan bikim nîne rastî. Yanî tenê stranê ku bêhtir wilo gotinê wê yanî gotin wateyê gotina bêhtir bala min dikişênin. Mesela xastan ku stran xwedî çîrok bê. A ku çîrokek wê hebê Ez guhdar dikim ya ez digerim mesela kî dibêje çend dibêjin ez guhdar dikim. Ez çîroka wê digerim se dipirsim. Heta ji min tê wilo ku çîrok ji min were ez bidime hev ez didime hev. A yanî ez li gorî wê nakê bêje strana xwe hilbijêrim dibêjim. Rastî jî kêfa min gelek hat wextê te got ez ez çîrokê strana di dihesînim guhdar dikim piştre ez stranê dihilbijêrim. Rastî jî yanî yanî hunermend kêm wisa hen ha yanî Yanî em nabêjin î ana ku em bibêjin hinek hunermend hene li strana tenê hez dikin û li wê stranê hez dikin stranê dibêjin. Yanî bala xwe hinek jî nadin çîroka wê. Bes dema mirov çîroka wê dizanibe gelek baş e. Daha xweştir dibe. Yanî niha ferq heye mesel ku carna di gotinê keyfa te jê re tê mesel muzîka wê keyfa te dî tiştên hevdû dikemilênin ji alî tenê ve jî nabe. Vêca ez dikevime pey çîrokê de yanî çîroka wê strana ku ez bigihêmê de. Ez bipirsim, ez bizanibim, mesela çîrokê guhdar bikim, ez guhdar dikim. Ha, tu ji stranê bêtir Yani daha bêhtir keyfa min a. Yani gelek stran hene dema ku tu çîroka wê bêjî bizanibê û tu ew bikî yani daha bêhtir tu dikarî wilo heqê stranê bidî de ez wilo dibêjim yani. Rast e, wilo yî. Dema çîroka wê tu zanibe bêtir ji xwe tu heqê wê bêtir didiyê dijî. Dema ez te ez te em axivîn ji bo program te got Gelek hevalên min bi min re alîkar in û stranên deverê we jî rastî hinek ji xwe tê ana hineka bêje ew stranên devera we hinek hinekî bêjin. Ji xwe Şadiya tu ne tenê karê hunerî dike ez bêjim tu karekî din jî dike. Mamostetî dikim. Te got ez mamoste me. Mamoste me. Yanî him mamoste me him jî Tu li Girkêlegê mamoste yî? Mamostetî xweş e ha. Xweş e ama ama barê wê giran e. Yanî him hunerî huner barê wê giran e him jî mamostetî. Tu mamosta çi yê Şadiya? Ma yanî halê hazir mamosta jinolojiya me. Ha jinolojî. Eywa. Û him jî ziman wêje. Yanî him guhdar dikim ew dikim didim gelek cara. Ez bêjim beşê jinolojî yên em bêjin min hat jî rêvebiriya xwe ser. Nihe ez dibêjim jinolojî çêbûne. Yanî ne ji kevin de ye. Yanî ne ji destpêka dibistana de ye. Na yanî şoreşa me re tedî ketiye dibistana de ev çend sal e. Va salê dawiyê 4-5 salê dawiyê ne ku di dibistana de weke ders têne dayîn. Ez bêjim jinolojî xweş e ne naveroka wê xweş e. Naveroka wê a. Ne. Erê. Hûn didin hemî şagirdan? Yanî tişta wê ji xwe em nikarin di xelekekê wele deqekê pênc deqa de em naveroka jinolojî bêne ser ziman. Bes tişta herî bêhtir bala min dikişênê di jinolojî de ino serboriyên jinan bi giştî dîroka jinên anî ser a yanî dîroka mirovahiyê giştî bi kîjan merhela re derbas bûye bi taybet vêce dîroka jinê li ser disekinê a. Yanî gelek cara heye mesela em divegerine heta dersê jinolojî de em divegerine dîroka devokî. Dîroka me ya devokî bi taybet ne tenê em gelê Kurd gelek yanî gelê ku hene dîroka we ya devokî tedî diro bi rêya hunerê yanî bi rêya fliklor, huner, wêje hatiye veşartin. Em jî yek ji wan kesan e. Li gorî keda jinê rastî jî mirov çiqas li ser yanî ev tiştên hanê jî yanî ji bo jinê hindik e. Dema yanî ez bi yanî kêfa min gelek hat wextê got beşê jinolojî ketî dibistana jî. Bi rastî jî keda keda jinê heye gerek ev ked vegere. Ev ked êdî êdî Yanî jinolojî mamoste Nisrîn ne tenê ser aliyê jin tenê jî digire piştî civakê digire dest. Erê hemî civakê. Yanî her tiştê ku di hundirê civakê de heye digire dest. A belkî taybetî ke bêhtir Yanî xas dide ji aliyê jinê ema bi giştî civakê digire dest. Şadiya te got ez dinivîsînim jî. Te çend stran nivîsandine? Xwedê tiştekî zanî çawa ez xwe yanî ez xwe rastî ne weke hunermend ez hesibênim. Yanî ez her û her hewl didim ku ha yanî tiştekî bibime hunermend yanî. Yanî ez hinek hestên xwe yên wilo taybet dinivîsim. Yanî him helbest dinivîsim him jî pir kêm in. Yanî him helbest dinivîsim him awazê ji cem xwe davêjime serê. Te got ez berî 20 sala dinivîsim. Stranên te hene berî 20 sala. Yanî hê temenê min wextê wilo biçûk im jî dest pê dikir zanî tiştê ku mo wextê emrê wilo nû ew bê de te dît hem stranê zaroka carna yanî diha a zaroka malikek di malika ez ê mesel çêkim û ez ê wilo dev jê qerim. Gelek tiştê min lê ku wilo min dev ji wa qerî hene yanî. Nîvco mane. Erê. Stranê ku tu çê dikine nek em bêjin ne xelaskirî nîvî ne. Erê. Yanî malikekî di malika. Berî niha min li ewekê de dîsenê min got yek di ji di malika. Wilo çendek hene hazir. Tu çima lê venagere Şadiya? Tamam nake. Heta dema wa werê. Bi rastî ne zanî çawa yanî him him bermalî me him mamoste me. Tişta ku ez aliyê hunerê tişteke bi taybetî min yanî de ew lênûsa min deftera min her û her çanteyê min de ye dera ku ez diçimê de ez tiştekî bibihîzim ez dinivîsênim ez bi rê de derê tiştekî hafiz bikim yanî ez lo rûnim 24 ser bixebitim karê xwe bixim tenê ew rast e jê hez dikim bes ew derfetê min ê ku wilo ez tenê yanî heta niha çê nebûa ku ez tenê wilo li ser bixebitim û ez tenê ji bo wê bikim. İnşallah dema pêş de her herêmê hîdî hîdî tiştekî baş. Walla helbestê te hazir hebana me nêstra helbestê te gotibana. Tu dibêjî helbestê min hemî nîvco ne. Û berhem te çê nekirine? Şadiya berhemê te. Xwedê na tiştekî ku wilo min secilandibê ew kiribê nînin. Ê te yê taybet? Erê. Na min tiştek nesecilandiya. Ew jî inşallah dema pêş de wê tiştekî hebê. Ne? Gerek wellahî heyfa vî dengî. Şadiya gerek tinik berhemê xwe çê bikiya. Tu zane çawa yê? Yanî bes te gavekî avêt, te stranek çêkir, piştre tu dibêjî tê bêjî ez ê stranek hîn xweştir çêkim, piştre ez ê yek xweştir çêkim. Yanî wisa stranê merov çêdibin, berhemê merov çêdibin. Rast e. Hêviya serkeftinê bo te û dengê te jî rastî jî gelek gelek xweş e. Ez ez jê hez dikim. Ji dengê te ev dengê te ê ê sîrikê ye. Sîrikê te li wê del devera wa hirekî sîrik meşhûr in e. Dengê me ji xwe wilo heye ne dengê sîrikê. Lê Qamişlo jî sîrikê dixwin, xerbî jî sîrikê dixwin. Ne wela xerbî naxwin. Em naxwin ha. Sîrik li devera me tune yê bêtir li deverê we hene. Tu zane carekî min li ku sîrik xwar Şadiya. Ez 2017 min got ez herim ez ê çûbama konsertê me hebûn li Rûsya. Ez min got berê ez herim min got ez çi ji wer bînim hevalê wê dekê rastî silavê min gelek ji bo wan hene. Silav henî hevalê pir hêja bûn. Min got ez çi ji bo we bînim ji Rojava hûn yanî tiştê çi ji Rojava dixwazin. Got wela ji me re sîrkê werê. Yanî dawa sîrkê kirin. Ez jî min navê sîrkê bihîstibû bes min nexwaribû rastî. Min tehma wê nekiribû. Ez jî çûm ez piştre çûm cihê teyarê belafiran ew cihê çenta kontrol dikin. Ji min got wela tiştek xerîb di çentê te de heye. Min jî qet bîr nebir eno tiştek qet bîr nebir eno sîrik di çentê min de ye. Min min jî got na, min jî got na wela tiştê min ê taybet in di çenta de ne. Wela min dî dîsa wilo kontrol kir gotê gotê yela her. Ca piştre piştî ez gihiştim Rûsya hevala got ku ka te sî ku hevala sî te sîrik anî. Ez jî wilo ma min got erê got erê wela min anî min got bi xwedî ew tiştê xerîb di çenteyê min de sîrik bû. Erê wela min li wê dekê dizanim min li wê dekê xwar. Piştî me xwar. Va li vir heye û te Rûsya xwar. Erê, erê wellahî. Yanî li vê dekê min bihîstibû navê lê min qet nexwaribû. Îca wextê dema 2023 dema dîsa ez çûm, dîsa min sîrik bir û min dîsa li wir xwar. Ê de baş. Bawer bi qet ez piştî ez vedigerim li vê de sîrkê naxwim, ez dibim wir dixwim. Ê vê carê were gir kêlekê em ê dine te sîrkê. Erê welleh xelas ez vê reqê werim ez ê rastî jî tehma wê gelek xweş e û tiştên me yê evanê yên em bêjin Wek kultur in, folklor in. Yanî wek çandekî ye ev xwarina na gerek ji malê merov. Çêkirin û xwe yanî hilandina xwarinê. E hilandina xwe. Zistanî a. Ne şêweyê ku pê tê hilandin yanî diha bêhtir sehî ne. Çiqas sar û dinya çiqas pêş bikevê. Ema hinek tiştên me ne. Te dît ew jî ji tecariba çêbûne. Rast. Ne ew tenê sîrik niha belkî tiştekî wilo biçûk e vê kîlîkê me behsê kir ema gelek tiştê me yê dîtirê hene. Yanî şêweyê ku pê tê hilandin sehî ye yanî tenduristî ye. Rast e. Erê dixemirînin û kemiyên mezin jî çê dikin. Ew derseke taybet tenduristî jî baş e ha. Hûn hûn meşhûr in bi sîrkê. Baş e. Baş e Şadiya em Em dixwazin strana ji te guhdar bikin îro. Em çi guhdar kirin? Em ê Çeplîzerê. Çap. Çeplîzerê ew stranekî me folklorî ye, em ê tev de bêjin. kiriye behra derda. Însaf ka delalê canê serim bi belê ser zenda. Ax eman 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 tu kulîlkan dora çeman. Were were wezî bi qurban. Ax eman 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 tu kulîlkan dora çeman. Were were law bi qurban. Te şirînê av şerbetê biçûktiya min de dilim ketê. Te şirînê av şerbetê biçûktiya min de dilim ketê. Niza çima nikarim ji bîr bikim heta roja qiyametê. Ax eman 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 tu kulîlkan dora çeman. Were were wezî bi qurban ax eman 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 tu kulîlkan dora çeman. Were were lawko bi qurban. Wey gelek spas. Dengê te her li dinê be. Rastî jî ev stranekî Folklor e. Folklor e ne bes ji me ji devê gelek ka jî pêstî. Yanî gelek vê stranê dixwînin. Stranekî folklor e gelek dibêjin. Erê. Erê. Û tu stranên folklor jî hafiz dikî. Ji xwe folklor jî hez dikim gelekî erê. Tu çi tu çawa ezber dikî ew mal û zarok û. Min got yanî her carekê li dibistanê de mesel bikûn ew ê vale hene na? Yanî di navbera wane û wanê de valehî heye di wê kîlîgê de. Ji xwe ez di rêya bernameya we re giştî xwendekarê dibistana Şehîd Şîlan û hemû taqimê wê te dî ku dersa didin bi giştî jî yanî hevalê min ê wê dirê. Yanî him guhdar dikin gelek cara ew nîrîna xwe dibêjin. Yanî wilo arîkar dibin meselen di navbera de yanî kîliyên ku valehî li cem me hebê de em bi giştî bi stran derbas dikin. Erê. Walla şanslî ne. Hunermendek wek te ku mamosta wan e bi rastî jî. Sağ spas. Tu ji war distrê jî helbet ekîd ji war. Ekîd. Ne? Ji war strana dibêje. Baş gelek gelek spas dengê te her li dinê bi. Şadiya te got Stranekî min heye. Gotin û awazê min in. Erê, rast, belê. Te tomar nekiriye? Na. No. Te hewl didi tomar bike? Dema pêş de. Dema pêş. Ha, baş. İnşallah. Ji xwe em jî bi hêvîne dema pêş de em berhemên Şadiya bibînin. Rastî ji dengê te gelek xweş e. Yanî tu berhema çêkî wê baş bi. Em hevalê me amade bin em ê wê stranê guhdar kin. Gotinê wê jî te ne û awazê wê jî ez dibêjim. Rast a. Ha, tamam. Efrînera jiyanê me rêwiyeke bi çaxêm rê û pêşî li min girtine her winda û bê navê. Efrînera jiyanê me rêwiyeke bi çaxêm rê û pêşî li min girtine her winda û bê navê. Leyla darê dergûşê me Xebatkara bê mafim Destîne dest û lingên min Her dem û gav û çaxê Leyla darê dergûşê me Xebatkara bê mafim Destîne dest û lingên min Her dem û gav û çaxê Her dem û gav û çaxê Her dem û gav û çaxê. Ay gelek spas. Deng her li dinê be. Destê we jî sax be ekîba muzîkê li her hev in. Destê te sax be. Sax bin her hebî. Sax be Rabbî. Şadiya tu qet derneketî sehna konsêrta mehrec em bêjin festîval. Heta niha no. Ne. Ma dema pêş de. Înca bawer bi gelek festîvalên me li milên em bêjin Rimêlan û Girkêlegên wan çêdibin yên çandê, çalakiyên çandê. Erê. Yanî çi ecêb te xwe negihiştî wir. Yanî li wê dekê kar û xebatê çandê heye xweş e. Yanî her û her berî niha jî min gotiye her û her ez yanî li hêviya tiştekî bûm ku wilo akademî mesela tiştek vebibê yanî bi rastî jî ji imkaniyatê xwe ez dizanim tiştek li cem min dengek heye ema ew deng naskirin yanî gelek karkirin jê re divê. Yanî heta niha gelek cara ez tiştina dibêjim yan stranekê ez tênim dibêjim tiştekî ew dikim ez dihesim tişt dengekî dî li cem min heye. Yanî her yan tiştên veşartî hene. Di deng de tiştek xweştir cem te yanî a yanî bikaranîna deng deng heye ema bikaranîna wê nezanî tê de hê heye. Vêca her û her belkî sedema nederketina min a ser gelek tiştan yan de karkirin di vî mecalî de bêhtirî xwe ino hê ez yanî her û her li hîviya baştir bûm. Yanî gerek e ez meselen li akademîkê tiştekî ew bibim. Heta dawî de ez hinek mamosteyê me hene ez wan spas dikim yanî. Mesel ew awaya ji min re digot mesel tu li hîviya akademiya ew bimênê. Yanî ma berê mesela li akademiyê me yê bi vî rengî nebûn. Ema dengbêjê me, stranbêjê me bi giştî yanî dengê wan ji xwe yê ku em ti ca nikarin bigihine wa jî dengên wî yanî hene yanî. Vê cenûka hêdî ez hîde min dest pê kir ku ez bi xwe bi xwe li ser dengê xwe hinekî bixebitim. Yanî em karin bêjin şadê van çend salê dawî hinekî yanî gelek tiştên em bêjin komên jina, navendên jin bi taybet mînak em bêjin Hîlala Zêrîn ji xwe nû akademîkê xwe vekirine li milê Hesekê tenê taybet bi jin e. Yanî tiştên gelek baş û derfetên gelek baş bo jinê hatî vekirin jî. Wek gotin jî wek hevalê te jî gotin bi rastî jî yanî mero li hêviya wê bi mero kar nake. Belê. Mero bike lê mero karibe tiştekî baş pişt re bike mesela xwe fêrî akademî bike mesela tiştên baştir bike yanî îca ew tiştekî din e. Belê. Bes lê wek ku deng yanî dengê me yê berê hemî dengbêjiyên me yê berê hemî bi Yanî wisa xwezayî derdiketin dengê wan. Rast e. Herê. Tê strana bêje, tê berhema çêke. İnşallah dema pêş de. Divê. Û te serkeftinê dixwaze Şadiya. Şadiya xwedî destê me ji te nabe. Em strana em dixwazin her li dengî te guhdar bikin. Spas dikim saxbê Rabbî. Yerdilê min emrê te şeviye. Wey deng her li dinê bi. Sax spas. Ji xwe em hêdî hêdî jî digihîjin dawiya xeleka xwe û em ji dengê te û sohbeta te têr nebûn Şadiya. Spas dikim. Lê wextê me hêdî hêdî li vir diqede. Dikarin peyamekî te yê kurt bixwe silavekî bişîne, peyamekî bişîne yanî ya te em bêjin îsal tiştên li Destpêkê ji xwe spasiya we dikim. Gelek spas. Ku îro em bûne mêvana bernameya Avzem û spasiya xorta jî dikim ji ber ku bi me re westahan. Û di heman demê de ez hemû hezkiriyê xwe û hevalê xwe û kesê li derdora xwe jî silav dikim û hêvî dikim ku ev xelek bi dilê wa bê. Em jî hêvî me jî hene ji xwe Yanî hunermendekî wekî te dengekî wilo xweş. Ji xwe em hêvî dikin şeveke xweş me bi guhdar û bînerê xwe re derbas kir. Ji xwe em ê stranekî bi dawî bikin Şadiya, strana te yê dawî jî heye. Lê berî em strana xwe berî em stranê bêjin em ê xatirê xwe ji bînera bixwazin û em ê vegerin gel te ji xwe tê stranekî xeleka me bi dawî bike. Şopînerên hêja û delal em îro jî wisa bi hunermendek delal hunermend Şadiya em gihiştin dawiya xeleka xwe. Hetanê xelekekî din û mêvanekî nû bimînin di xêr û xweşiyê de neçin. Hûn û hunermend Şadiya bi hev re ne. Werege ku tu dizanî ji derdan re dermanî. Cih û welatê Kurda şîrîna Kurdistanê Were keçî tu dizanî ji derdan re dermanî Cih û welatê Kurda şîrîna Kurdistanê. Gurketin nav pazê ma xayîn kirin di nav ma Ev çawa hez kirine lo tu dizanî bi halê ma Gurketin nav pazê ma xayîn kirin di nav ma Ev çawa hez kirine lo tu nizanî bi halê me Werege ku tu dizanî ji derdan re dermanî Cih û welatên Kurda şîrîne Kurdistanî Wereke çi tu dizanî ji derdan re dermanî Cih û welatê Kurda şîrîne Kurdistanî.